Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Me di bernameya xwe ya derbasbûyî de me ji we re behsa wehyê kir, me got wehy çi ye? Îdî malûm e Rebbê Alemê ji her ummetekî re pêxemberek şandiye û ji wan re jî wehy şandiye. Wasita van pêxemberê han Rebbê Alemê tiştê ku ji însana xwestî û tiştê ku men'a wan ji wan kirî, bi sebûneta van pêxemberê han bi wehyê bi însana daye zanîn. Îdî pêxemberê dawî, pêxemberê me Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem, Rebbê Alemê jê re jê wehy şand ji bo xatirê riya însana ronî bike, riya qençanî wan bide. Navê vê wehya dawiya ku Rebbê Alemê bi xisûsî ji Cezîra Erebîstanê re lê berê bi gelemperî ji temamê însaniyetê re heta roja qiyametê ji temamê însaniyetê re goşandî navê vê wehya hanekê Quran e. Quran Ew wehya ku Rebbê Alemê bi wasita Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji însana re şandiye û hatiye nivîsandin û bi tewatur, yanî bi tewatur hatiye heta zemanê me. Çawa bi tewatur? Yanî ferz kim yanî di zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de ewqas eshabî Tevveka bi dev ji Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam bihîstine, bi guhê xwe bihîstine û nivîsandine, bi vî şekilî hatiye heta roja me. Û ev tev jî ji cem Rebbê alemê ve hatine şandin û ew nekê heta roja me jî em bêjin bê kêmanî gihîştiye me. Ji xwe Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de jî gotiye, Estaizu billah, Inna nehnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun. Gotî ew zikir, ew Quran me nazil kiriye û ê ku wê muhafaze jî bike, biparêze jî em in gotiye Rebbê Alemê. Îdî ev wehya hanekê di neqebeyna 23 sala de hatiye temamkirin. Ev wehy 23 sala de Pey der pey yanî hindko hindko hatiye nazilkirin ku di zimanê erebî de em bên tedrîcen yanî wisa hindko hindko hatiye şandin bi bal pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ve. Malûm e hîkmeta ku Rebbê alemê pê re pê re ferz kim negote ya Muhammed aleyhîsselam haş te re ev kîtaba hanekê Qur'ana han temamî Aştere ji însana re bêje, Ez van dixwazim, xwestekê min ev in, qedexê min ev in. Rebbê Alemê wiha negot, 23 sala de ev Qur'ana han hate temam kirin, peyderpey hate nazil kirin, şandin. Ji ber çi jî? Yanî Rebbê Alemê evan însanê hayê ku eva çiqas sal e ji wehyê mehrûm mabûn û Rebbê Alemê pêxember ji wan re neşandibû. Ev însanê hanekê em bêjin bê pêxember û bê wehy mabûn. Riya xwe şaş kiribûn û gelek adet û rêz ji xwe re xistibûne dîn, adet û rêz ne şaş. Rebbê Alemê xwest ku wanekê hindko hindko em bêjin derman bike wan êşê wanekê. Ferz kim mîsalen di serê ewilî de înşallah em ê dema ku zemanê wê cat em ê bêjin înşallah di di li Mekkehê Rebbê alemê mesela negotiye em bêjin rojê bigirin herne hecê û zikata xwe bidin. Di Qur'ana Kerîm de sûrê ku li Mekkê hatiye nazilkirin di wan sûra de Rebbê alemê xwest ku eqîdeke zexm Eqîdeke rast û qewî bide van însanê hanekê. Ji ber ku însan eger eqîda wî rast be, eqîda wî em bêjin zexm be, qewîn be, ew însanê han di pey de. Tu jê re çi bêjî ew ê bike. Lê belê eger ku însanek bike lê eqîda wî zeîf be, ew însanê han em bêjin yanî tiştek jê naderkeve. Ew ê ji ser wê îmana xwe nasekine. Îca Rabbê Alemê hindko hindko bi vî şekilî ev ayetê han ji we re nazil kir û ewan adetê wayê ku elimî bûn ava çiqas sal e hindko hindko wanekê xwest ku devî van adetê han berdin. Ferz kim dema ku ayeta ayetê ewil ku em Mekkê em meyzênin Rabbê Alemê li Mekkê em bêjin araq, şarab, îçkî qedexe nekir. Yasax nekir. Çima jî? Yanî ji ber ku pêşî eqîde lazim bû, îman, bawerî lazim bû. Hindko hindko. Pêşî gote, gote wela yanî araq em bêjin ne baş e. Diyadî de gote mesela wela teqrebu selate ve entum sukara. Yani gote zemanek wel mêş kir araqê nevexwin. Û paşî dawî de jî got înnemel xemru wel meysû îlâ axiril aye ricsun min amelî şeytan. Got ev nekî rics e, tiştekî pîs e, necis e, hefiza xwe jê bikin. Got Rebbê Alem vî şekilî yani bi tedrîcî hate em bêjin şandin Qur'ana Kerîm û ev emrê Rebbê Alemê jî bi tedrîcî hate şandin ji wan kê re. Malûm e yanî feqîhê dînê Îslamê jî ser vê xusûsiyeta hanekê zehf sekinîne ku em bêjin pey der pey ev ayetê han hatine şandin. Îdî Qur'ana Kerîm di navbeyna 23 sala de hate temamkirin ku jimarê ayeta Qur'anê jî malûm e tê de îxtilaf heye. Hinek dibêjin 6600 e, 6204, 6214, 6219 vî şekilî îxtilaf hene. Sebebê ku em bêjin îxtilafê han yani em bêjin ayet di kur de diqede. Di vir de hinek îxtîlaf çêbûne û hinek ayet jî hene gelo ev ayet in yan na. Ferz kim weke Bismillahirrahmanirrahim got her serê sûra de em bêjin tirî di her serê sûre Bismillahirrahmanirrahim e. Gelo ev ayet e ji wî sûreyî yan na ev fasîleyeke ku hatiye xistin navbera sûra de ji bo xatirê ku sûre ji hevdu werine veqetandin. Derheqê van ayetê han de ji ber ku em bêjin Îxtîlaf çêbûye, ev nekê bûye sebebê ku jimara ayetê Quran jî werine kufşkirin, bûye sebebê îxtîlafa wê jî. Îdî malûm e vî şeklî ayet ji hevdu têne veqetandin. Îdî evan em bêjin fasilê yanî em bêjin navberê wan heke jê re tê gotin fasila. Fasila ew em bêjin ew ka ayetê. Lê malûm e di şi'rê de dibêjine kafiye. Yani ewan em bêjin dawiyê dawiyê rêzê şi'rê. Lê belê em ji Quranê em nabêjine kafiye. Ji ber çi jî? Eger ku em wiha bêjin haşa ew ê bibe weke bêjin Quran jî weke şi'r e. Tê hinek muşrik got ev Quran şi'r e. Ev nakê ne şi'r e. Ev Qurana hanekê ji ber wê nakê em bêjine fasila. Di Qur'ana Kerîm de ayeta herî dirêj ayeta 282 a Sûrê Beqere ayeta muda yanî ayeta deynê ye û ayetê herî kin jî Sûrê Yasîn ayeta ewl Yasîn ev nake ayeteke mesela Er-Rahman ev nake ayeteke yani Sûrê Muddessir ya eyyuhel muddessir Mesela vî şeklî ev ayetê han ayetê Qur'anê go herî kinin. Ayeta yekemîn ayetên yekemîn go ewil hatine nazilkirin her pênc ayetê serê sûrê Beqere ne. Îqra bîsmi rabbikellezî xelaq îlâ axiril aye. Ev nakê ayetê go ewil hatine şandin. Ayetê go Dawî ê dawî hatine şandin jî Sûrê Beqere ayeta 281 ê vi de îxtilaf hene. Hineka gotine Sûrê Maîde ayeta sîya ye. Hinek gotine Sûrê em bêjin Nîsa ayeta 176 a ye. Hineka jî gotine Sûrê Nesr ye. Îzâ câe nesrullahî gotine yanî ayeta ku ayetê ku herî em ê dawî hatine şandin ev ayetê hane. Îca malûm e ev ayetê hayê ku hatine şandin malûm e di Qur'ana Kerîm de ev ayetê han bi vî şekilî rêza wan hem ayet hatine şandin rêzê ayetê jî ew jî tewqîfî ne. Yanî. Ev jî bi Quranê re hatine şandin. Ferz kim dema ku em bêjin em bêjin Qul eûzû bi rabbin nas, melikin nas, îlahîn nas vî şek em vê rezê tên em nikarin em bêjin em bêjin em em ji ayetê dawî werine serî. Ew rêza şandina van ayeta jî bi ayetê re hatine. Yanî pêxemberê me Aleyhîselatu wesselam, ji te re bêjim yanî dema ku ayet jê re hatine Cebraîl aleyhîsselam gotiye vê ayetê bixe vir de vê ayetê bixe vir de. Yanî jimara van ayeta jî ev nakê jî bi vî şiklî rêza wan nakê jî bi ayetê hatine şandin. Te dît yanî ayet ayet hatine şandin. Te dît di vê mijarê de hedîsê pêxemberê me aleyhîselatu wesselam jî hene. Te dî ferz kim dibêje pêxemberê me aleyhîselatu wesselam ew kesê ku her du ayetê dawiya sûrê Beqere bixwîne. Em bêjin tê fehmê ku em bêjin ev qas jimara wanekê hatiye kufşkirin ji teref pêxemberê me aleyhîselatu wesselam ve û Cebraîl aleyhîsselam jî bi vî şekilî ayet di cihê ayeta nîşan daye. Îdî malûm e her qismekî ku em bêjin hatiye şandin Ji van ayeta malûm e îca pey re ji van ayetê han sûre hatine çêkirin, sûre. Sûre jî navê wan qismê ku ji ayetê Quranê hatiye çêkirin navê wan qisma em bêjin em jê re bêjine sûre. Her qismekî ji wan ku em bêjin destpêka wê heye, dawiya wê heye, ferz kim weke sûrê Nas, sûrê Fatîhayê. 114 heb sûre hene di Qurana Kerîm de. 114 heb hene û her sûrekî jî navê wan heye. Malûm e ev nav jî yanî hinek bêjin îştîhadî ye. Yani ferz kim em bêjin yanî yanî sehabiya em bêjin ya jî pêxember ya jî alimê îslamê wek em bêjin yanî navek li wan kiriye. Ev gotina han gotinê han ev rîwayeta han Ev raya han nehatiye ecibandin. Ji ber çi jî eger ku ev navê van sûrê han îçtîhadî bûya, yanî ferz kim em bêjin sehabe yan ji hinekî dî ev nav li wan kiribûya, wê demê di her zemanekî de em bêjin alimekî deket min got wela em ê navê wê sûrê han biguherîn. Bere navê wê sûrê ev be. Lê belê ne wiha ye. Ev navê sûrê jî ji teref pêxemberê me aleyhîselatu weselam hatiye rîwayet kirin yani ev jî bi wan ayeta re hatiye. Belê. Lê belê dibe ku di navê sûrekî hebin. Ferz kim sûrê însan navekê wî sûrê însan e, navekê wî sûrê dehr e. Yani dibe ku di nav hebin lê belê ev tev jî dîsa ji teref pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ve hatine danîn ev nake yani ew jî bi ayeta ve hatine. Xusûsiyeteke dî ku em ji van ayeta re em bibêjin ku sûrê Mekkî û Medenî. Malûm e Mekkî malûm e xusûsiyeta sûrê Mekkî cihê ye. Înşallah di pêş di pêş de em ê bêjin were vaneke înşallah dema ku me dest bi tefsîra Quranê kir û sûrê Medenî xusûsiyetê wanekê cihê ne. Ewan sûrê ku Beriya ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Mekkê here Medînê, ku li Mekkê nazil bûne, em ji wan re dibêjin sûreyê Mekkî ku yanî li Mekkê nazil bûne, ê ku piştî hîcretê ku li Medînê nazil bûne, ev sûre jî tê got sûreyê Medenî. Malûm e te dît em dest Fatîha Quran dest em destpêkê de em dest Fatîhayê dikin pey re Beqere û Alî Îmran vî şekilî em dewam dikin heta sûrê Nas. Ev tertîba van sûrê han ne tewqîfî ye. Yani ne got pêxemberê me aleyhîsselatu weselam gotiye em bêjin av vî şekilî Quranê çêkin û ev nakê bixine serî de na. Yani ev nakes îçtîhada eshabiyê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e. Ji ber ku misalan tenî malûm e înşallah me di pêş de bêjin yanî dema ku Hezretî Osman radiyallahu teala anhu em bêjin yanî wan ayeta em bêjin wan sûra Qur'ana zêde dike jimara wanekê ew bi xwe dibêje yanî vî şekilî sûra tertîb bikin. Yani bir şekilî em bêjin rêz bikin. Dîsa delîla vê çi ye? Ku yani em bêjin ev rêzkirina sûra ne tewqîfî ye, îçtîhadî ye. Têne malûm e zemanê pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam de henek eshabî mushefê we yê xusûsî hebûne. Wan bi xwe ji xwe re hinek Quran ji xwe re nivîsandine, ji xwe re Qurana xwendine. Mesela yek ji van mushefê hanekê mushefa Îmamê Elî ye. Îmam Elî ji xwe re mushefek çêkiriye, Quranek nivîsandiye. Di vê mushefa han de Îmamê Elî sûrê yekemîn sûrê Eleq e, Îqra. Yani sûrê ewan ayetê ewil ku tê malûm e hatiye nazilkirin Qur'ana Kerîm de be ku sûrê Eleq e. Mesela di mushefa wî de sûrê yekemîn sûrê Eleq e, ê di duwa Muddesir e, ê di duwa Nûn e, ê siya em bêjin ê çara Muzemmîl e vî şeklî. Yani em bêjin Eleq û Muddesir, Nûn, Muzemmîl bi vî şeklî yani dewam dike yani didome. Vê jî em fehm dikin eger ku ev nakê ne îçtîhadî bûye ew Îmamê Elî jî di mushefa xwe de gotibe em bêjin sûrê Fatîhayê, Beqere, Alî Îmran, Nîsa vî şeklî ew ê dewam kiribe kiribûye. Îcar ji vê jî em fêm dikin ku yanî ev nakê ne em bêjin tewqîfî ye belkî ev nakê îçtîhadî ye. Îdî malûm e ev kî Qur'ana han zemanê pêxemberê me aleyhisselam de jî hatibû nivîsandin. Ji xwe ji serê ewil ve Qur'an hatibû nivîsandin. Yani ji serê ewil ve hê ji destpêka wehyê de. Te dibîn nebîra xwe te Îmamê Umer Xweda jê razî be te dema ku Misliman dibe hê hêl Mekkê hê ku Misliman xwe diveşêrin. Te diçe ba mala xwe xwe Êdî malûm e diçe ku pêxemberê me yanî haşa şehîd bike. Ji ber ku qerar dane muşrikê Mekkeyê gotin em vî Muhemmedê em bikujin em xwe jê xilas bikin. Dibe kî ew ê vî îşî bike? Îmamê Emer dibêje ez ê bikim hêwengê muşrik e. Dirabe şûrê xwe tazî dike û çe ku pêxemberê me aleyhisselam şehîd bike, bikuje. Di de leqayê eshabikî dibe ev eshabî hat meclîs ku pêxember Îmam Emer çe pêxemberê me bikuje yani qesta wî ew e. Ew jî dixwaze ku berî neke wî vegerîne dibêje ka here xwe xwe meclîs wa xwe te Misliman bûye. Meqseda wî berî bide wir û neke jî here pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re bêje wî şiyar bike. Îşa dema çi ba mala xwe xwe direng wa ji hundir û dengê Quranê tê derî dixe çi hundir û dibê we çi dikin bem tiştekî nakin şeqamekê li xwe xwe dixe hasilê kelam belkî ev qise we bihîstê muheqeq em dû dirêj nakin. Îca xwe wî neke nava xwîne de digevize wisa dilê wî tê rehmê dibê ew ka bûn çi dikin dibê em Quranê dixwînin. Dibê ka wê Quranê ji min re bînin. Tînin wê Quranê malûm e piştî ku Îmamê Umer qusla xwe tîne û digire bi şiklî wê Quranê dine wî nakê. Ji vir jî em fêm dikin ku Quran hê ji wî zemanî ve hatiye nivîsandin. Di wê di wê em bêjin mushefê de wê em bêjin pelî de sûrê Taha hatibû nivîsandin. Di vê heqê de di vê mijarê de gelek rîwayet hene ku hê ji destpêkê heta wefata pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Quran hatiye nivîsandin, ji xwe ku dema ku ayet hate nazilkirin di hedîsa de jî mîsalen ku heye, mesela pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gazî katibê xwe dike, mesela yek ji vanakê Zeyd e, bê ya Zeyd venakê bi vî ayetê binivîsîne. Û te dît em bêjin hedîseke pêxemberê me aleyhissalatu vesselam heye dîsa dibêje, dibêje ji min ji xeynî Quranê pêştir tiştekî nenivîsînin, hedîseke di vê mijarê de jî hatiye rîwayetkirin. Îdî malûm e Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dema ku li heyatê ye Quran nehatiye ne vî şikilê ku îro destê me de nehatiye cildkirin em bêjin yanî Quran nehatiye civandin. Em bêjin wisa her yekî sûreyekî em bêjin pelê wan ewkê wan hebûne lê belê bi şekilê kîtabekî pirtûkekî nehatibû cem'kirin Quran. Quran wisa bi kîtab şekil kitabê em bêjin nehatibû cemekirin. Çima jî çima jî em bêjin yanê em bêjin yanê der Quran nehatibû cemekirin bi şekilê ku vêga destê me de ye. Her yekî bere Qurana wînakê hebûna ji xwe re xwendibûna bi şeklî. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di zemanê wî de Quran nehatibû cemekirin, hatibû topkirin, civandin. Çima jî? Ji ber ku wehî dewam dikir. Di vê mijarê de gelek rîwayetê muxtelîf hene lê belê rîwayeta ya herî hindik ew e ku beriya wefata pêxemberê me aleyhîsselam bi heşt roja jî ayet hatiye. Yani her ro ayet tên, her ro ayet tên. Ferz kim îro em bêjin me mushaf çêkir. Ew ayetê ku dest tene. Ê sibê ayeteke dî hat em ê çawa bikin? Vê ayetê çawa bixine bixine wê Quranê de? Ji ber vê yekenî nedihate zanîn kengî ew ê ayet xilas bibin. Pêxember li heyatê ye û her roj ayet tên. Ji ber vê yekê yanî Quran nehate civandin, nehate bi şiklê vê vêka ku destê me de ye. Got şeklê kîtabekî nehatiye civandin. Piştî wefata pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Quran hatiye civandin, hatiye cem'kirin, hatiye xistin bi şeklê kîtabekî. Çima jî? Ê piştî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wefat dike, malûm e xelîfeyê ewil ku Hezretî Ebûbekir Sidîq radiyallahu teala anhu ye. Hezretî Ebûbekir ew jî tiştek wisa nake lê belê di pey de bi murteda re herb çêdibin. Herb. Di van herba de gelek eshabî şehîd dikevin. Mesela di herba murteda de evayê ku evan pêxemberê Darawîn ku Müseylemetül Metul Kezzab û hinekî dî di herba wan de di van herba de li gor rîwayeta 10200 heb Em bêjin şehîd hatiye dayîn. 10200. Ji van 10200 a jî dibêjin hinek rîwayetekê 500 û 700 yani di wê di wê di wê dorê de hafiz însanê hafiz hatine em bêjin şehîd xistin. Ê ku Quran ji ber kiribûn. Îca malûm e kitab tune ye û ev kitab di em bêjin di hişê di hifza hafiza de ye û hafiz jî şehîd dibin. Dibê Hezretî Umer tê ba Hezretî Ebûbekirê Sidîq Xweda ji her duka razî be. Dibêje ya Ebûbekir dibêje va ev eshabiyê ku hafiz in, hafizil Quran in şehîd dibin. Eger wilo ev Quran ew ê ji dest me here yanî ka ew ê çawa jî bi ka kitab jî destê me tune ye. Dibê ez bim Tirabe vê îşê anekê di dest bavê jî de em Quranê em bêjin bixine kîtabek bere destê însana de hebe em bêjin da ku însan em bêjin bixwazin binivîsin bere lê meclîsê ji xwe re Quranê em bêjin ew bikin qene ku winda nebe. Hezretî Ebûbekir di serê ewil de naxwaze qebûl bike ji ber çi jî? Ji ber ku dibêje tiştekî ku pêxember eleyhîsselam nekiribe çawa ez ê ez ê bikim. Paşê ew jî ew jî qane dibe ku nekin ev îş nabe. Rabe qerara xwe didin Hezretî Ebûbekir radiyallahu teala anhu Zeydê kurê Sabit ku katibê pêxemberê me aleyhissalatu vesselamê gazî wî dikin û ew hinek însana wa em bêjin dicivînin dibêjin bere wezîfa we ev e ku win em bêjin Quranê bixine kîtabek. bicivînin. Ev însanê han bi hev re diradibin bi vî şekilî li cem kî ayetê Quranê nivîsî hebûna gazî wan dikirin bi şehedebûna di şaheda bi vî şekilî wan anîne û vî şekilî nivîsandine. Malûm e Zeyd hafizul Quran bû li cem wî jî em bêjin hinek ayet hebûn hinek eshabê dî jî hebûn. Karîbûn yanî pê re pê re kitabekî çêkin lê belê Ji bo xatirê ku şubhe û guman nekeve serê însana di em bêjin di şehedebûna di heb şahida bi vî şeklî ayet hatine jivandin bi vî şeklî Quran bû kîtabek yanî. Heta wê wê demê ne kîtab bû yani nehatibû civandin bi şeklê kîtabekî. Bi vî şeklî ev eshabiyê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di navbera salekî de Navbera salekê, salekê ev neke ev îş didome. Malûm e di wî zemanî de em bêjin yanî zemanekî ne weke vêka em bêjin metbaa heye û ka kaxid û pênûs û falan tune bûye. Bi vî şeklî jî yanî heta ku vî şeklî anîne cem hevdu di navbera salekî de ev Qur'ana ku îro di destê me de bi şeklê kîtabê bi bi rêveberiya Hezretî Ebûbekir û Hezretî Umer Xweda ji her duka razî be hate xistin şeklê kîtabê ku îro destê me de ye. Bi vî şeklî jî bû mushaf yanî jê re gotin mushaf. Ev nakê jî Abdullahê kurê Mesûd Xweda jê razî be got em çi navî deynin li vê kîtabê? Got em navê wê nakê deyne mushaf. Em navê wê jî danîne mushaf. Ew mushafa yekemîn ku hatiye çêkirin jê re jî hatiye gotin Mushafa Îmam, Îmam Mushaf yanî mushafa yekemîn ku hatiye çêkirin. Şeklî di zemanê Hezretî Ebûbekir de Quran hate civandin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em îro hatine dîsa dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werehtmetullahi weberekatuh.